يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. بسم الله الرحمن الرحيم. Di Buxarî û Muslim de Hezretî Aîşe dibêje, Qureyş gelekî meşgûl bû bi mesela jinê Mexzûmî ê ji eşîrê Benî Mexzûm. Wa jina ku dizî kir. Milet digotin kî jê re bibe wasta bi pêxember re şûrê bike. Gotin kes nikane vî tiştî bike, xence Usama bin Zeyd pêxember eleyhî selatû weselam pir jê hez dike, xatirê xwe yî pirî mezin e li cem pêxember eleyhî selatû weselam. Rabû Usama bi pêxember re sallallahu aleyhî weselem şor kir, xwe kire wasta yanî di mesela wê cinikê de. Pêxember eleyhî selatû weselam got, Ya Usama, tu xwe dikî wasta sebe ku ez hed û hudûdê Xwedê Teala li ser vayê diz neynim me cî? Dûre Pêxember eleyhî selatû weselam rabû xutbe kir, yanî bi milet re şor kir. Got, Ew çiqas ummetê hane berî ummeta Îslamê. Sebebê mezinî ku ew ummetana pê talan bûn ku kesekî bîlî, axa, beg, mezinê wan ku di nêv wan de dizî dikir, destê xwe pê nedikirin, tiştek pê re nedigotin û berdidan. Û wextî ku yekî zeîfî, nenasî, feqîr ku diziyak dikir, qanûn li ser tabiq dikirin. Û got pêxember, Wayîmullahî lew enne Fatîmete binte Muhemmedin sereqet leqeta'tu yedeha. Wellahî eger ku Fatîma qîza min dizî kiriba, wellahî min e bînî ku Quran çi dibêje, uqûbe û cezê ê dizan min e bikira. Va hedîsa îbretek tê de heye gelekî mezin e ji misilmanan re hetanî rî qiyametê. Ey gelê misilmanan! Wexta ku Pêxember eleyhî selatû weselam va gotina got, wê çaxê yanî nizanbû çi digot û Rebbil Alemîn di Quranê de dibêje, Ve ma yentiqu anil hewa în huwe îlla wehyun yuha. Çi şorê ku ew dike wehy ji cem Xwedê Teala ser dadikeve û ew jî şorê dike. Tiştekî ji cem xwe de nayînê. Gelê misilmanan, hûn dizanin hezkirina çi tiştî kete qelbê însanan ku bi sebebî wî tiştî bûne misilman? Hêşte, El-edl, edalet. Ew şewqa edaletê yê di îslamê yê ku hêvî da feqîran û ebîdan û çi kesê bindest. Weşto ji vî dînî hez nekine, di wextekî ku ew di bin sol û qamçî û kurbacê zaliman de ne û dûra kes were bi zaliman re bibêje tu çi re zulmê li wan dikî? Ma ne ew jî însaneke bînî te bînî wey hed û hudûdê xwe derbas meke. Îslam emir dike çi hakiman, çi xwedî me'melan, çi xwedî şixulan, çi xwedî malan, çi mesûlan, çi însanî ku mesûlî tiştekî way emir dike ku xwedî edalet be. Rebbil Alemîn di Quranê de dibêje, Ve îzâ hekemtum beynen nâsî en tehkumû bil edl, ku we hukum kir di nêv xelkê de bi edaletê hukum bikin. Û kî ku edaletê neke ew zalim e. Welew ku ew zulmê wî hindik be yan mezin be. Yanî di Îslamê de ne muhim e ku wela zulmekî mezin bike hetanî ku bibe zalim. Welew ku zulmê wî çiqasa biçûk be dîsa jî zalim e. Xwedê Teala di Sûretil Kehf de dibêje, ser rê qiyametê dibêje, Hate danîn kîtab. Îca tu dibînî ew însanî hane mucrimê zalim ditirsin ji wa tiştê di kitabê wan da yazî kiriye û dibêjin ya weyletena hey wax wax va kitaba tiştekî derbas nake ne tiştekî biçûk ne tiştekî mezin ille tê da hatî yazîkirin û nivisandin û çi tiştê ku wana berê kirî dî li ber çavê xwe hazir e rê qiyametê di kitabê wan de yazî kirî û Rebbil Alemîn qet tu zulmê li kesî nake û çi tiştî hanê di kitabê wan de yazî kirî berê wan kiriye. Edalet di îslamê de edaleteke mutleq e. Yanî li ser ê mezin û li ser ê biçûk û li ser ê feqîr û li ser ê zengîn û ser hakim û mehkûm û misilman û nemisilmana li ser gişkan tê tetbîqkirin. Bînî hev qet ti ferqê nake nêv kesekî û kesekî. Û îslama Hezretê Muhemmedê di Quranê û hedîsê de li qariş her zalimekî disekinê hetanî ku heqê mezlûm jê distînê. Û îslama û Hezretê Muhemmedê di Quranê û hedîsê de pişta her mezlûmî ye hetanî ku heqê wî jê re tê standin. Û îslama Muhemmed eleyhîsselatu wesselam a di Quranê û hedîsê de qet Kesek jê mustesna tune ne. Li ser çi însanî heye tetbîq dibe. Kesek xwedî xatir tê de tune ne. Û çiqas ayet û çiqas hedîs hene zaliman tehdîd dike bi arê cehennemê rê qiyametê. Ya Seyyidî ya Resûlallah! Eger ku tu niha tu derketayî ji wa tirbê tê şerîf, te li ummeta xwe binêriya qet te nas nedikir. Her qasa ku tê de zulm çêbiye. Wexta ku Pêxember aleyhî selatû weselam got, Eger ku Fatîma min dizî kiriba min e destê wê qut kiriba, mînî ku dibêje, Ey gelê misilman! Bira wan nêne xapandin bi hinek hakimê ku tizbiyê wan dirêj e. Xwe açix dikin yanî ji xelkê re ku çiqas ji îslamê û misilmanan hez dikin, zikrê îslamê û misilman û Allah û Er-Resûl ji ser zimanê wan danakeve ye. Ê lê hepsê wan tije mezlûm in û hukmê wan li ser hinek miletan dimeşe û hinek milet jî destê wan ji wan re ye. Hinek însan ne eger ku çi bikin kes bi wan re hesêb nake. Û hinek însan ne din ji xenca wan re dibine qurban. Însan ne bê hukm û bê mehkeme û bê delîl di hepsan de emrekî derbas dikin. Belkî di hepsa de dimirin jî. Û însan ne memnû e kesek bi wan re şorê bike, kes ji wan suala pirs bike. Îşte ew hakimê derewîn in. Ew hakimê wan e çermê berxan li xwe kirine, hema qelbê wan qelbê rûviyan û çeqelan û dûwîşkan û me'ran e. Îca dostê wan û ê ku ji wan faydê dibînin li ser wan dibêjin Ewliyaullah salihîn in. Çiqas însan ne bi edalet in, çiqas însan ne rind in, çiqas însan ne li pê şerîetê dar in, li pê sunnetê pêxember dar in. Êşte gerek merî li pê van bimeşe. Ew wanî dibêjin. Ew rastî li pê meslehê xwe dar in. Ma fikirê wan be ku rismê xwe derxistin wextê ku nimê dikin di roke eydî de yan nimiyake înî de yan li ser fitarekê di roke rojî de rûniştîne bi wan re xwarinê dixwine yan Quranekê bixwînin yan ciyekî xizmetê dîn dike ku çê bikin yan wextê ku ew dibêjin ew misilman in ji îslamê hez dikin li pê dîn dar in yanî dîmegî zîmmetê wan berî bû li pêş Xwedê Teala û êdî çi dikin bira bikin destê wan ji wan re ye. Xwedê Teala di Sûret Yûnus de dibêje, Summa qîle lillezîne zelemû zûqû ezabel xuld hel tuczewne îlla bîma kuntum teksibûn. Dûra tê gotin ji wa zalimana re ezabê xuld, ezabê cehennimê ebedî bibînin, pê biezibin. Va ezabê ku wan pê diezibin di cehennimê, vaya cezayê wa zulmê ku we dikir wexta ku we ne di dinê de bûn. Wextê ku em vê hedîsê dixwînin, eger ku Fatîma Muhammed dizî kiriba min e destê wê qut kiriba. Em ji vê hedîsê fehm dikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ez Muhammed, ez nûra Îslamê me, ez kaniya Îslamê me. Ez ji we re dibêjim, eger ku Fatîma min dizî kiribe min e hukmê Îslamê li ser daniya cî. Bînî wê bînî kîjan însanî di ummetê min de. Balê xwe bidin wa hakimê we. Zarî xwe ceza dikin, merî xwe ceza dikin. Bînî ku pêxember dibêje ez îslam im û kî ku edaletê neke di nêv xelkê de ew ne ji ehbabê min e, ew ne ji dostê min e, ew ne kesê ku ez ji wan hez dikim û ez û Xwedê em her di rê qiyametê em dijminê wî kesî ne. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Xwişk û birayê misilman, vê youtubê ji xenca xwe re bişîne, sebe fayde mezin bibe û temam bibe.